Partiya Yekîtiya Demokrat û çekdarên bi ser ve bi her şêwayekî hewl didin demografiya Efrînê bigurin. Oregerî li pêşiya derbederên Efrînê yên li kampên Fafîn û Tulqirax û Tulsosîn û her du bajarokên Nibil û Zehra digirin û nahêlin vegerin Efrînê. Wê dî diyardeya sepandina ola şîî li ser derbederên li nava kampan de derketiye û hin ji ciwanan ji bo leşkeriya rejîma Esed têne birin, her wiha nasname bi bihaneya pêşkêşkirina alîkariyên ji derbederin hatin birin û ta niha nehatine vegerandin. Tomarek dengî ji nava kampekê derbederên Efrînê belavbû û kopiyek gihişte arkê. Têde welatiyekî Kurd tekez dike ku diyardeya sepandina û belavkirina ola şîî li ser derbederan derketiye û berpirsên PYD nasnameyên Îranî li ser derbederan nemayiş dikin da ku regiznameya Îranî bi destxwe bixin. û her yek vê biryarê nepejirîne rastî tevlîkirina yedeka leşkeriya rejîma Sûriyê tê. Lelbederê hizb digere و شاوی کرموجر دبی وارم جوار نفیس نچکن نفیس ایرانی هم جوار چکن معنی نظام قلمی چوانه و ای یک به نفیسا چینه که تیگرتن و داره احتیاط مباشرتا یعنی نفیسه گندی چیه؟ نفیسه گنده انو هبنو تابعه آیت الله خمینینه مثلا هنوی اشتار والدم Li ser vê mijarê rojnamevan şoreşbetal ji arkera tekez kir û got beriya demekî jî berpirsên PYD nasname bi bihaneya pêşkêşkirina alîkariyan ji malbatên Kurd standin û ta niha nasname ji wan re nehatine vegerandin. Rojnamevan şoreşbetal da diyarkirin ku mebez ji kişandina nasnameyan ji derbederan da ku xelk nikaribin vegerin Efrînê. Herdem siyasetmedar û çalakvanên Kurd banga vegera Efrînê dikin û dibêjin bi vegera derbederan plana guhartina demografî tê şikandin. û berovajiya wê yekê berpirsên PYD dibêjin mana di nav kampa de berxwedan e û ji vegerê Efrînê birûmettir e û ji ber wê yekê siyasetmedarên Kurd dibêjin PYD hevkar e di guhartina demografiya Efrînê de.